Êvar baş bîner û guhdarên berêzên êvara Badînan ev deme û hemî demên we xêr û xweşî bin. Bîner û guhdarên zor berêz wekû hînên berêz dizanin ku êvara Badînan rojanên tête pêşkêşkirin radbît mêvandariya kesanekî yan çend kesana li vêrî bo yekî giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoe girêdayî bî projeyê ve dê zor baş bît girêdayî jî nebît em ê behsê giş jiyana rojê keyîn. Mêvanê xeleka evrûkeyê êvara Badînan mamostayê zor hêja û zor berkevtî mamosta Cehwer Elî Ezîz qaymeqamê qeza Dihokê. Babetê me anehiya Xwedê dê evrûkeyê girêdayî bîtin bi rewşa qeza Dihokê ve. Em destpêkê dê behsê meha Remezana pîroz keyn ku eve berev dîmahî ve çû bi xêr û xweşî li ser me hemiya hat bît û li ser me hemiya derbas bît. Em dê behsê Kontrolkirina bazarê keyn. Em dê behsê hindî keyn ka çawa bazar hate rêkûpêkkirin. Bo yekê ku jiyaneka geleka xweş bi rêve biçît. Ku her kesekê tişt vêt wekî wî vêt dest kevît. Heker wisa jî nebît bilindiyeka bihayiya zêdetir mezin nebît. Tiştê baş bi dest kevît, kualîtiyeka rêkûpêk dest kevît û hemî tişt jî hebîtin nava bazarê de. Em dê hêyîn û piştî hingî dê behsê hindek tewerên diyên jiyanê ken yên nava bazarê Dihokê de, di nava xelkê em bêjîn qeza Dihokê de. Ew jî êkê ji wan e em dê behsê dabînkirina karebê keyn û ew kareba vê gavê hey çinku berî nû ket bîtin kareb wisa nebû lê vê gavê elhemdulillah yanî her dema ya giştî çû ya muwelîdê hat ya muwelîdê çû ya dî hat yanî rêk û pêkiyeka tê de hey mirov da reşî reş bibînîtin û spî jî spî bibînîtin. Em dê behsê hejmareka dijî ya kar û proja keyn ewên ku li parêzgeha Dihokê ku bo xelkekê têne pêşkêşkirin û yan jî em bêjîn li ber bît bo xelkî bikevine di qonaxên cêbecêkirinê de. Hînên berêz jî em bêjîn guhdar û bînerên êvara Badînan bin, ev tewere hemî dêne giftugokirin. Mamostayê berêz tu gele bi xêr hatî ser serê min ser çava evro bo êvara Badînan. Gelek spas. Zor zor spas. Remezan li te pîroz bîtin. Gelek spas memnûn. Spas bo vê derfetê, bo bernameyê wê pir biha Hêvariya Badînan. Pêşekî ez heyva Remezana pîroz li hemî Kurdistaniyan pîroz dikem. Barî Teala rojî û nivêj û taetê li hemiyan qebûl bike. İnşallah. Rêz û silav bo pêşmergehên qehreman li sengerên berevaniyê. Serê rêz û teqdîrê duşemînîn bo xanewade û malbat û kesûkarên serbezên şehîdên Kurd û Kurdistanê yê giyanê xwe qurbanî parastina êmnahî û şeref û kerameta miletê me kirî. Baştirîn wefadarî jî bo xwîna wan şehîda ew e ku yek dengî û yek helwêstî û yek diliya me ye em me Kurdistaniyan ku bi yek deng biçîn berev referandûmê û pêngaveka geleka mezin e bo qunaxa serfiraziyê û dewletbûnê. Hêvîdarîn hemî layek serkeftî û serfiraz bît. Zor zor spas dengê me jî gel dengê te. Mamostayê min em dihîne nav babetê xwe de. Meha Remezanê ye. Xelkek dibîtin bi çavekê tênî bi dilekê tênî qesta nav bazarê ket bo peydakirina kelûpelên xwe. Heker giştî cenabê te behs ketin. Bazar çawa hatiye kontrolkirin? Çawa hewe lijne danane ku rojane qesta bazarê bikin? Bo yekê tiştek ji kualêtiya baş bête di nav bazarê de. Biha jî heta hedekê lêk nêzîk bin û di guncayî bin gel qeyrana vê gavê li ser xelkekê û bazar em bêjîn vekirî bin, hebin çimku dibîtin meha Remezanê de heta hedekî baş heta demekê ji demên rojê bazar jî digirtî bin yanî bes pa dibîtin şevê tewîza wana bête kirin. Belê, helbet kontrola bazarî bi Remezanê û berî Remezanê û piştî Remezanê jî ev lîcane her berdewam. Her berdewam. Lê dibît pişt di Remezanê de. Belam di Remezanê de zortir in, aktîftir in, karatir in. Her sê dana me lîcanê teyn, li danê spêdê, li hêvarî û piştî terawîha. Zor baş. Eva ev lîcane karê xwe dikin. Helbet em nirxê kelûpelî werdigirîn her dem û da ku bizanîn ka di gel hatina Remezanê çi Cudahiyek tê de hebît yan ne? Cudahiyek hate kirin, xelkekî seer zêde kirin ji dev xwe Yanî ji ew zêdebûna renge hindek kelûpelî ji ev xwe li menşeî yan li ser û çava wî li mesderê wê bilindbûnek hat bîte serê da ku bizanîn ev bilindbûne ne egerê wê hindê ye yê îhtîkarekê ye. Gelek car jî namînî dibêjin giran bû. Yanî tişt namîn te di bazarê jî de lê xelkek hizir diket ku yê giran bûye ev tişt. Belê. Ya duyê wekî cenabê te behs kirî qualitiya tiştî ye. Ew tiştê ku hey di nav bajarî de kê li xwarina me bêtin. Yanî wanê nehên ku xelkek bi kelûpelê xirab yê kispayer yê yanî bi kêr îstixdama beşerî nehêt bîn te di nav bajarî de û bifirûşte xelkî. Evan e her hemiya çunke teb'en gel hatina meha Remezanê daxwaz ser kelûpela çend rojek yan heftiya ewilî yekcar zor tibît welê têt erz û teleb teleb zor tibît û erz renge ya sabit bît dê îzdîhamekê qelebalixiyekê dê peyda ket. Ev çend e dîsan Li Erefatê te eydê yê cejnê dubare dibîte ve. Dubare dibîte ve li wêrê jî. Helbet ev lîcanê me berdewam in di karî de, di şûlê de. Bo nimûne heta ku duhî me 64 cih me siza dayne. Di meha Remezanê de. Bes di meha Remezanê de. Ev e markêt in mamosteyan, kompanî û ew in. Yanî têkel in. Hemî cih in. Têkel in. Zor baş e. Belê. Dayêxistin 31 cih hatine dayêxistin. Expire evet me evet me kelûpelê bijin yê xwarinê yê du ton û 510 kîlo kelûpel hatiye desteserkirin. Çar tonên dermana me yani ev xwe deneve. Taban bo nahiya expire ez hez kem lêre mulahazekê bêjim her yêkekê expireê bi xwe teslîmî me neket em dê îcraata lê wergirîn. Yani eger çûne marketekê Û kelûpelê êkisparî hazir nebî dana bîte cihê êkispayerê û teslîmî lîcanê me biket. Em bigrîn, em dê icraat bikîn. Bes heker wî dana bîte. Eger wî dana bî ne zor adî ye, zor tebîî ye. Huşdarî me 180 kesa me huşdariyê dayne. Taban ev emeliye dê berdewam bît ev prose heta ku û dê karatir bît di Erefatê de. Taban zêdebarî van lîcanê me ev ê heyn. Em hemî Fermangehê me yê xizmetguzarî yê dikeftîne yanî tekîd bijin di amadebaşiyê de bû hindê ku baştirîn xizmetguzarî pêşkêşî xelkê xwe bikin wekî hatûçûn, wekî dewayirê di xedemiyê, di avê, yê di kehrebê, di çarewaniyê bû hindê ku xelk di vê heyvê de mijîlî taetî bît, mijîlî erkê xwe bît yê ayînî, mijîlî hind karê dîke nebît biçît dîv xizmetguzariya bigerin. Zor baş e. Mamostayê min, cenabê te behsê hoşdariya da û sizaya da û daye xistina jî da. Heqîqet ev e tiştekî gelekî baş e. Xala bo min cihê sirincê ew e ku dilê mirovî xweş bît wextê xelkê mirovî bi xwe dibêjî te lijna ev tişte ew e yê mawe serve çûyî kerem ken biben. Bes di heman dem de yanî ev lijnên me wextî ku me tişt davê ez xudanê markêtê me min davê xilas lijnê karê wê xilas nava markêtê nava cihî nava dermanxanê nagerît yan jî her dê şûlê xwe ket ew dide te vê û nede te vê. Na dê her şûlê xwe ket yanî ku ew dayê xistinê tatîne kirin ew sera îcrayekê ne ew îcrayî ne bo hindê ne ku meyê digirtîn. Kengî dê hête girtin mamosta ew mehele yanî ewilî hoşdariye daye xistin kengî dê çêbîtin? Nexêr eger me kelûpelê kispayer dît û me girt em îlla dê dayê xîn. Her êk ser? Belê. Ew daye xistine bo mawê çend roj e mamosta? Wala ser yanî Kelûpeliye. Kelûpeliye ser uqubê yanî yanî ba welê nehêt yanî ekî dibêjin Cerîma wî ka çend e? Zor baş. Û bayê çend Bît e? êkî bitlekê şîrî bît Qebara wê çend e? Belê. Belê dibêjim bît êkî bitlekê şîrî bît êkî meselen 500 kîloyên nîsk û nûka em bêjîn yên êkî Rastî rastî me wê şevê sera bitlekê şîrî me marketek sê roja dayê xist. Êk bitlê şîrî. Belê. Bes cudahiya vê çi ye mamoste sera bitlekê şîrî kabrayek sê roja Tu zanî markêtayê dayê men bête dayê xistin û kabrayekê dî pênc karton li dev bêne Belê girtin. bitlê şîrî yanî adeten dê zarok vexwe dê dan emrek vexwe dê yanî yê yê xeter e yanî jehr e. Hemî jehr in belam ev e rengê xeteriya wê zortir bî. Zor baş e. Lewma me em her şev li şev de Me tu wê şevê de daye xist. Zor baş. Mamosta ke cenabê te me behs biketin 64 cih heweyên siza dayîn. Belê. Sizayê wan a çi ye? Sizayê diravî ne. Yanî Pareyê hatiye jê wergirtin. Belê. Her yekî meblexekî. Uca yê hey misteheqî wî siza ye. Yê hey yanî meselen dibêjîn me yê danay ku serpêçî nehê nekirin yan tişt nehête firotin li hindek ciya ser resîfî yan li ser hindek ciya yan hinek cam'a yan hindek yanî tu zanî eger ev lîcanên me nebin bawer ke zêdegaviyên yekcar zor dê nekirin. Zor baş e. Bes ez dê li vêrê Pişta hikûmetê dê berdem dê pişta hawlatî girin mamosta. Boçî em wekî hindek bajêr nabîn. Nimûne ez dê bibûte bajêrî nim û li def me jî em me hemiya bît sedeha jî cara seredan kiriye. Ev e Hewlêr e û ev e Silêmaniye jî. Yanî heqîqet hindek cihên heyn di vekirî ne. Bazarê te di vekirî ne. Yanî xelkek li ser erebanê gelek tişta difiroşît. Li bajêrê Dihûkê dibît ser erebanê nebît. Xelkek li ser cada gelek tişta difiroşît. Bajêrê Dihûkê dibîtin ser cadê û ew nebîtin û yan em bîjin zirûf em bîjin bertengtir ya siza pitir tundir ser kar bînin. Boçî em nabêjin qeyran e. Bila xelk bijît lê jiyaneka rêk û pêk. Ez nabêjim bila bîte berelayî hema her êkê viya serê fir'ekê pîkemê bi rawestînin bît vê gavê ew halete bin. An her êkê viya erebaneyekê bete nav bazarê. Çi ferqa me û va bazarê dî heye ev parêzgehên dî yên me gotî. Nimûne here Hewlêrê dî çiye nava bazêrê bazarê vî serî heta serê dî şimtiyê danay wextê em bijîn kelemiyê kelemiya danay wextê her tiştekê ewê danay yanî bo çî dibû ki ew tiştek ne. Zanî tu tu dibînî diyardeka durist e. Ez dibînim bo wextekê û bo qeyranê û destnîşankirina hindek ciha e durist e. Yanî cihek me hebîtin hemî xelk bizanin ev cihe ew e Yê em bêjîn tiştê ho salê tête firotin. Belê. Her tu zanî nisbet me li Duhokê her cihekê şayiste bît û bi kêl bêt û bo me giriftê tatoçûnê dirust neket me mani'î nîne. Bes dê pêşwexit têt miraceetê kir. Yanî digel belediyê. Beledî bizanî ev şare e, ev resîf e, bayê hindê mecalê heye ku em çend ciheka danên bi firotinê hiç me mane niye. Belam negete heddê hindê ku Ne ez jî gel wî hedî nim ku giriftê çêket. An bibîte sîmayekê kirêt. Ne ku me jî nûke me meydanka eynî hey yanî tişt xelkê azad e tiştê datnê. Heftiyê rojekê. Heftiyê rojekê. Wela bît vê gavê bibîte 24 demjimêrî jî rast yanî berfireh bûye heqîqet. Bes me divêtin yanî ew xelk îhsasê biket ku her meqseda wî ew nebît ku bêt Mifayekî wergirî tu kelûpelê xwe firoştî tu ca bo meş dinyayeka paşmawa bê bêlî te ve û pîs ket û çunke em hezar kes wêrê paşmawa pêl neve bi êkî pakiş nabî. Tî ve em hemîya me hemîya bajarê xwe xweş bibên. Em hemî yanî yekî dibêjin hander bîn, palpişt bîn bo hindê ku em rêkûpêkiyekê peyda bikin. Belam bila derfetê dikarî hebin. Em ê digel hindê de Ku derfetêtkarî bo xelkî peyda bibin, Taybet belam ne rewşeka ser wekî ev hisêba rûke da. ne ser hisêba resîfî ne ser hisêba Pîskirina hindê cadê û pîskirina milkê cadê giştî. û ew têk Zor da baş. nehatiçûne. Mamosta te destê xwe dana ser birînekê dilê min da geleka mezin e. Bît me gelek cara jî şûl ser kir bît heqîqet lê ez dê her dubareke madem mecal çêbû. Dest xweş bo wî kesî bo wî xudanê markêtê ewê tiştê êkispar dan te wêrê û dibêjî te lijnê eve tiştê êkispar. Heqet dilê mirovî xweş bît eve Em bijîn hêmayê çineyên pêşkeftinê ne û yê hecêkirina welatî. Bes dest nexweş jî bo wî kesî ser min bila hisêb jî bît heqîqet. Ew ê tiştê xwe difiroşît bermayekê xwe tavête wêrê. Kîrê meydanka xwe dibê. Hemî kes parê xwe kire berîka xwe û çû ve. Kî dihêtin? Palê ew ê ku me girtî dihêt. Ev xelke rêk li xelkî hate girtin. Kengî dê xelk wêrê jî fêr bît wê meydankê yan îlla em sizayekî ser bisepînîn, îlla em bêjîn wextê te tiştê xwe dana vî cihî ka tu hizarekî bide ve çinku ez dê cihê te baş kem. Boçî em wêrê jî welê nakeyn? Bila xelk bêjîtin ma îlla pare çêbît, pa heke pare nebît eva sat rênmayî ser xelkî belave bûn. Boçî paqijiyê naragirin? Belê. Dengê min îşê gel te yanî em îş hemî Hîn çend hewlêt me. pêvetwestîn heta hîn wê meydankê tertîb dikin ev mamosta. Gelek gelek bawer ke zor. Yanî lîcanêt me pêncşembiyê dayêt înzarê da piştî nîvro û heta şevîş direng mînin heta yanî direng piştî duanzdeş mînin. Û li meydanka eyniyê eve keltûreke li gelek bajarê ye, gelek dewleta şe. Bes pîs nakin cihê xwe. Tiştekê caneş ku hebît li cihê dîke. Bêjine flea market. Belam hemî ew kelûpel debî biçî teve yanî piştî nemana wî bajarî dej bibî teve. Yanî vê gavê here ya paqij e. Roja pêncşembî û xutbe here. Melbere em taban me karê kirî li ser hindê ku meydaneka dîl alê rojava Bibine dû. Bibine dû saheya bo çêbî ya qêr bî. Bes yê may Ca yan vê temamen veguhêzîn bo bêrê yan jî hindek yanî tesnîfekê bikin, hindek vavarîn, hindek kelûpel vêrê hebin, hindek li wêrê hebin. Yanî meqûl nîye ku tu biçî mirîşkê ji bikirî û qenepeyê ji gel Rexve bikirî. Rexve bikirî. Têva hindek tişt bêne cudakirin. Zor baş e. Ev e mizgîniyeka geleka xweş bû cenabê te di êvara badînan de bo xelkekê ragihand. Mamosta boçî si'r danana si'ra destê me da nîne weko hikûmet yanî weko qaymiqamî em neşîn si'ra bidayîne ser tişta? Li çarçovê her kontrola bajarî de taban eger em tiştekî neyîne di nav bajarî de nirxeka Zor baş. Çimku xelkek gazindê dike boçî hikûmet rêk û pêkiyê naxte nav si'rê de. Bele bajarî azad e. Bajarî azad e. Ser me ew e em tenzîma vî bajarê bikin. Em we bikin ku her kes nirxê xwe pelawîsît da ku hewelatî bêt bibînît kêrê bo wî guncawtir e. Nekevîte îhracê jî. Nekevîte îhracê bibînît ev e hindê ye, êre bi hindê ye, diçim diyanê kirim bo min dertînît. Ema ku tu bêjî em nirxa li ser ferz kein, em neşîn li ser ferz kein bi rastî. Çunke eger em kelûpela neyîne di nav bajarî de wekû hikûmet bideyne xelkî bi se'reka diyarî diyarkirî em neşên bêjin îş îlla di pindê firoşî. Zor baş. Yanî bes em bêjîn yanî bo nimûne nûke li Terey û li Fêqî beyna elwê û beyna bajarî em şên wê kontrol bikeyn. Yanî elwê pindê ye. Çunke em zanîn ev e elwe ye, pindê îna filan elwê îna. Pindê ya kirî û di tu pindê firoşî. Bes kelûpelê dîke eger em neyîne di nav bajarî de em neşên bêjine îlla di pindê firoşî. Fedê mîn teve em bes Wekî min ewilî îşaret pê day, sehkeynê nirx çendê ne, wenekeyn giran bibin, îhtîkar bibin, xelk bikirî te ta giran bît paşê firoşî te ve, yan giran ke tu bifiroş te ve, si'r diyar bin, li vane em şên tenzîmeka nav bajarî de bikin û kontrol bikin. Zor baş. Mamosta em dihîne em li vî tewerî xilas, em dihîne ser tewerê em bêjîn dabeşkirina karebê Van mehên germê de, yên çilê em bijîn yên havînê de. Hewa weko qeza Dihûkê, qaymiqamiya qeza Dihûkê, cenabê te weko qaymiqamî. Enî hewa çawa rêk û pêkiyê xistiye em bijîn dabeşkirina karebê de bo qeza Dihûkê. Çimku berî çend roja jî de em bijîn ew ne rêk û pêkiye hebû. Enî wextê saet çar kareb da çît kabira wê gavê divêt binivît, eyalê wî wê gavê dê nivît û kareb jî nîne. Belê. Heta li ser torên civakî jî em bêjin gelek xelkî di wî wextî de nivîsîn hebû. Ne rast e. Helbet vê gavê wextê kehreba niştîmanî, kehreba giştî çenda zûr bît dê kehreba malî de kêmtir bît, dê nirxî jî kêmtir bît. Zor baş. Bes em ê berê xwe dideyne, em ê berev werzê havînê çîn û germatiyê û kehreba niştîmanî dê daxwaz li ser wê yekcar zûr bît. Hetmen dê demjimêrê di kehreba dana niştîmanî dê kemtir lê hên, dê daxwaza me li ser malî dê zûrtir bît, kewate dê nirxa empêrî zûrtir bît ya malê dê. Rast. Lêre de careke dî ez dibêjim wextê wezareta karebê neşêt kehrebê wekû pêwîst bidet yan demjimêra meselen bijîn eve werzê remezanê ye, eve werzê germê ye, wextê kehrebeka Zor nedete me, em her muhtacî malî dê bibîn. Ew zenba min nîye lêre tu bê gileyal min bikey bêjî welayî boçî nirxa giran e. Ev ev proseka bazirganî ye. Xelk biçine dev kê mamosta vê haletî de? Xelk ez zanim. Çawa me nûka behsî bajarî kir, ev ê di goştî firoşît û ev ê di mastî firoşît û ev ê di ev ê jî kehrebê difiroşît. Kehrebê yê difiroşît. Demjimêr in. Wekî goşt firoşekî. Wekî goşt firoşî. Demjimêr in. Çend demjimêr zêde bin, zor Hin bibin, parê wî dê hin dê zêdetir parê ji wî xelkê zêde werbî. bît. Me wextê destpêka Remezan, meha Remezanê de me berê xwe daye ku em welê bikin barê xelkî ji zor giran nekin. Çunke qeyran e û renge xelkî pê çênebît. Fe me baştirîn dem hilbijart ku demekê fênik bît, xelk bişê tehemilê biket. Xwe meqûl nîne em bên piştî nîvro kerebê Bi temrînîn bêjîn heta dê wela dê iqtîsadê keyn. Meqûlî jî nîne li şevê û wextê terawîha jî ew keyn. Û li paşî vê çênabît, pa kengî mabe? Mabe ew berispêde. Piştî gileyê xelkî geş dîne me û gotî berispêde jî destpêka destpêka nivisna xelkî ye ew. Hindek car rojekê ya hey, rojekê renge nebît. Yan rojekê nîne, du sê roja ya hey. Bes hind rojekê nîne, sê roja be. Fe em me pê de çûne vekir. Me geştine wê qenaetê ku pir tîviya dîv bangewaziya xelkî biçîn û ba vê heyvê xilas kin. Bila me 24 saeta kehreba hebît. Çi demê kehreba giştî nema bila malî de kar pê bikin. Yanî ev dê bû meha Remezanê bi tenê bît mamoste ev Ev bû meha Remezanê taban destpêka heyvê jî wez'ê baş bû. Piçekê dê ev ew ya henê balansê Tensîq hebû heqîqet. Dê balansê dê pak bîte ve wekî em kurd bêjîn. Û dê nirx dê welê hêt em nizanim çend e çunke nirxa me exîrî destnîşan tu bît exîrê heyvê. Bes ez tesewira min geleka giran nabît. Bes bo heyvê dibêt yêt heyva 78 eger her ev 24 saete bît me mane niye em dikeyne 24 saet bes gileya li nirxê nekin. Yanî nirx di hingî girantir bît. Bica eger xelkî kehreba divêt tiviya Pare jî bidet. Pare jî bidet. Zor baş. Yanî naçe bît tu bêjî wela min kehrebê jî divêt û nirxîş bila hinde bît û bila giran nebît. Çunke bi rastî ev e kehreba bazirganî ye ya tîcarî ye ev e ne hikûmetê ye. Zor baş. Du pisyar bîtin hawlatiya li Êkê şiwa vê gavê ye. Heyva çar, heyva pênc, heta heyva sê jî yanî karepa em bêjîn ya niştîmanî hedekê baş ya zor bû. Yanî dibîtin hindek roja heta nêzîkî demjimêrên baş hebû. 18 demjimêra gelek roja hebû mamosta. Nebû? Hebû. Mana wisa parê kareba muwelîdê çawa tat wekî yê heyva êk û û xardatir jî tat. Ya kî yê çilê zivistanê tat. 9500 xelkî dan mamosta. Boçî dan? Ê kareba am ya hey. Kareba malîdê kêmê de te min wekî wê mesela kabrayê bacankê firoşî me berî vê gavê got. Yanî boçî heman pare li me hate wergirtin. Heta hindek ji encûmenê parêzgeha Duhokê min li cihê cenabê te mêvan kirin ew ên lijna em bêjîn ya karebê û sotemeniyê gote min bît et mehên borî de em wî parey bû tewzî keyn. Erê dê di mehên borî de wî parey bû tewzî dê bû em bêjîn ew ê dî kene ve dê bû ser ve berden yan jî dê heman parey ji xelkî wergirin. Çunku kareb nebû yanî kareb û malî dê gelek kêm hebû di wan meha de. Ya niştîmanî hebû. Na, Seyda nisbet heyva êk û du û sê jî. Û sê jî. Ew kareba kêm bû. Kehreba kêm bû. Me behsê wê nîne. Me behsê sê hindek û çar û pênc. Bele. Me ez dê êj di bersiva xwe de. Zor baş e. Heyva yek, heyva du, heyva sê. Bele. 9500 ê hatiye wergirtin, bes nirx pitir bûye. 9500. Ji 9500 pitir Xwedanê Muwelî dê kare bida me. Bele, bele. Pakê ew pare da mamosta. Bele. Yani pitir bûye. Bes li dîv ew kombîne hatiye kirin li parêzgehê û ew teklîfa cenabê parêzgar yê li Xidan Walî da kirî ku van heyva 9500 wergirin. Barê xelkî giran nekin. Ez zanî? Belê. Eca nûke tu yê tê tu yê me qerdor dike ya ve careke dî. Xelk wet bijî dibêjîtin yanî me heman pare da tu wa heyva da ku kareba niştîmanî hebû yanî. Belê. Veca bêyne ser heyva çar û pênc. Heyva çar û pênc Ez bijim me parekê me heft û rub'ekê wergirtî bi sera empêrî û heyva pênc jî heft hezarê wergirtî. Li wê heyv her du heyva jî ne li heyva pênc me yê gotî di nav emrê xwe de me îşareta pê dayî ku me hezar û rub'ek qert me yê dayne ve. Me qerdê di xidanê di malî de me yê dayne ve. Yanî nexwe sera empêrî şeş kêm rub'ek bû. Me yekidî 7000 û rub'ekîş me qerêt xwe yê dayne ve qerêt heyvêt çûyî çunke xidanêt malî da pareyê li def me. Bes kengî me îşaret pê da me gotî li biharê wextê kehreba wextê nûke cenabê te çi Belê belê belê. Wextê kehreba baş dibît se'ra empêrî erzan dibît em di li vî wextî de hindek qerê xwe deyne ve. Bes ev sala maşallah kehreba ew ca wekû pêwîst baş nebû. Rast e. Baş nebû. Yanî salê borî de. Bes pêşberî hingî û tu wa heyva de bo me baş bû. Çunku salê borî de em zanîn yanî hinde sala heta nêzîkî 23 demjimêra mamosta kareb hebû yanî tu wa meha de. Rast e. Zor baş. Mamosta hîn weko qaymiqamiya Dihokê hîn çi harîkariya xudanê di malî de dikin? Hîn gazê denê, hîn harîkariyeka madî dikin, hîn çi harîkarî dikin? Em çi nakin. Em çi nadeynê. Em ne gazê dideynê û em ne para dideynê. Dewrê me dewrekê hemahengî ye, tensîq e. Hemahengî çi ye? Ya rêk û pêkî ye. Rêk û pêk kirin. Reqabê ye. Îşraf e, mutabe'e ye, dîvçûn e li ser van e. Eger vê gavê, vê gavê ev heftiya nû ke em tê de gileyê heyn ser voltiya malê dê. Yanî Voltiyê nade tê, hêzê nade tê. Vê gavê licanê me yê dîvçûnê li ser voltiya malê de dikin. Muwalîdek atil bibît em dê dê me agadar kin, lîcanê me agadar kin da ku em tensîqê gel dayira kehrebê bikeyn. Xisûsiyetekê bideyne wê gerekê hindeka kehreba berdewam pitir bideynê heta ew muwalîda xwe çêdikete ve. Eger pê pêwîstî bi erdî hebît gel belediyê bo erdî temîn bikeyn. Ev ye dewrê me, ev ye dewrekî reqabî ye li ser muwalîda. We nekeyn xidanê muwalîda xedrê li xelkê me bikin, li hewlatiya bikin. Ema ku tu bêjî em îmtiyazekê bideyne xidanê malî de, em eve du sal e hiç îmtiyazek bi xidanê malî de nîne. Zor baş. Mamosta, dîf ewa rên ma ewên ku heta ji Encûmenê Parêzgehê û Parlemanê Kurdistanê derdikevin, muwelîde vê çawa bête danan? Muwelîde vêtin li cihekê bît ser erdî bît ewilî, ax bîtin. Yanî cihê wê parça erdî bîtin. Du rêzên dar û barî li rexên muwelîdê hebin. Yanî eve rêzek piştî mitr û nîvekên dî du mitrên dî rêzeka diya dar û barî hebît. Boçî? Çimku ew dî kêla ji wê muwelîdê derkevît da ew dar û bare bikêşîtin ne ku nava mihelê de balave bîtin û xelkek em bêjîn pê nesax bît. Lê muwelîde evrûkeya muletî wergirîtil ser banî. Ew dê dara li kîrê çînît, ew dê li kîrê axê bete ser banî mamosta. Û me dît li bazarê parêzgeha Dihokê jî agir ber bû muwelîdê sex meradî çi bû, êk ji wan muwelîda bû ewên ser banî yanî. Zor adî ye muwelîda ser banî bî seydo. Bes eve rênman e, eve yê li hikûmetê derkevtîn mamosta. Ne tiştekê ez tê digerim, ez zanim. Da da yanî xelkî we tif tênegeyînî ku tiştekê namû ye, namû nîye. Zor baş e. Yanî Carê ew Qabilî gurankariyê. Bele, bele. Nûka dibêjin êk di balaxaneka tîcarî çêket, carê devî bi xwe muhewîlê bikirît ser banî darêt. Zor baş. Muwelîdê ji bikirît, muwelîda xwe li ser banî darêt. Bes wextê hatiye geştiye heddê hindê Sîkaçelê evê taybetmendiyek hebû. Ev bajar e, et wextê dikevin de li yêt noto duyê û noto yêkê û gel nemana kehreba giştî di wî wextî de. Pêtiviyeka bajarî bûye ku malî de hebît. Ez zanî hingî hatiye dan yek biye ya biye du ya biye sê. Kesê ji hîç gileyek nekiriye. Yanî heta muwelîdêt bazirganî jî yê tîcarî hîç îşrafek ser nebûye. Ez hez dikim bizanim. Yanî Di wextî de. Di wextî de. Hîç yanî xelkî bi Hema herêkî danay hindek mal û hindek cihê li xwe kom kirîn. Bele. Eve dax baş jî bizanin ku her malîdek hatibîte danan ser telebekî û ser daxwazekî hatiye danan. Yanî hevxwî nehatiye danan. Xelk yanî. Çimku ne we dikaneke dê çî danî dika dê xelk hê tiştî lê kirît yani. Yanî xelkê çûn yê divê keftîn yê yê gotî bira were em Bes xelkî çend cara daxwaz kir ku muwelîda nav bazarê li wêrê bête rakirin. Ebeden ne daxwaz kir. Xelkî daxwaz nekir. Ebeden ne daxwaz kir. Bes di lêdwana de roja agirberbûnê xelkî gelek gotî me daxwaz kir. Ev nehatiye daxwazkirin bi me. Ebeden nehatiye daxwazkirin. Bes piştî ku ev e çêbûy teb'en eger me me ji zanîba bi vî şiklê ye, bi vî dar û deste ye me netêla. Ez zanî bes kes nehatiye def me, kesê ji daxwaz nekiriye ne li min, li pêşê min jî daxwaz nekiriye. Yanî nehatîne ku carekê got bît, gileyek kir bît. Me'l-ilm gelek cara hindek çirîsk û tiştî şêt lê hatîne xwarê ha berîn û keş. Bes xelk nehatiye dev qaymiqaymiyê yan dev lijna malê da daxwazek kir bît, daxwazek pêşkêşî wan kir bît. Ela kullîn heçê rûy dayî rûy da. Rast. Yanî bedaxewe hadîseka zûra Dilgiranî heqet wê rûy danî. Belam yanî zîtirîn wext xîlalî du roja de me erdekê dî bû destnîşan kir. Bo muwelîdê. Û me piştgirî jî lê kir, me palpiştî jî lê kir. Yanî hemî rêveberiyê me yê Duhokê palpiştiya wî kir bo hindê ku êdî we nekêne ev bazara pek bikevît û bi zêtirîn wext wan xedemata bi bizorînîne ve me kehreba berdewam pitirî 20 û çend roja me da vî bajarî xirê heta molîde karê xwe dikene ve molîdeş hatine danane ve nûke molîdeşê çêbîn şêwazekê baştir dûrtir. Ne li ser banî? Nexêr nexêr. Zor baş. Bajarî Şatef yanî ew harûkariyê parêzgehê. Çi harîkarî bû hatine kirin mamosta Şilayê em bêjîn hikûmetê ve wekî cenabê te qaymeqamê qeza tu. Harîkarî bû hatine kirin em yanî ev ro em xilas bûn dabeşkirina wan harîkariya teqrîben 200 û tiştek milyon hatine dabeşkirin ser wan a evêt ku zerer vê keftî bû ne qerebû Harûkariya parêzgehê da bikev nav ser pêt xwe, dukanê xwe nûjen keneve û vejîneve bo hindê ku kar û kasîbiya xwe tê de bikeneve. Emma qerebû, qerebû wekî her baz cihek bi sojî. Çunke sotinîş tesewirê nekê roj niye ku cih nehêne sotin û Rast. Yanî hîç ferq niye, me ew ferqî nekiriye. Yê hatîne berzkirin bo encûmenî wekî Ev du sê sal e teqrîben qerebû nehatîne dan. Bes def hikûmetê manaya ew niye ku tişt dê çît û çît. Îhtîmal e carekê dê van qerebûa hemiya Bes wextekê diyarkirî nîne ku em bêjine xelkê xwe dê di filan wextî de qerebûyê wergirin. Çimku Duhokê dibî çend car e bazarê tu hatibine sotin û heta vê gavê xelkî qerebû wernekiriye. Ne bes Duhokê, gelek qezayê dîke ji Bes em ê behsê parêzgeha xwe bikin heqîqet yanî qerebû nehatine wergirtin. Boçî me ew pare nedayê wekû qerebû da ew em bêjîn kêşe jî serê me derkevît xelkî gazinde jî li hewe nedikir. Ewê ev rû ke hewe dabeş kirî. Boçî wekû qerebû nebû. Yanî cenabê parêzgarî hate wêrê wextê ev bajara sotî gotê diyar bû xelkekî daxwazî lê kir bû ku em dê çi keyin û em hemî zanin nîş ku qerebû jî nîne. Eger qerebû qerebûyê bide te vî bajarê bi mane de bî qerebûyê bi carê bide te bajarê diyê wê pêş de sultan. Rast e. Yan ew bazarê diyê di ewilî belê belê. Zor baş e. Mamosta me navbirek heye piştî ngirê timamiyê deyne bernameyê xwe. Piştî navbirê timamiya êvare badînan e. Da ku ji germa havînê dîr kevî, eger te divêt havîna te di seqayekê aram de bît, Mobarîda Norsaya Seqerê Eslî bi kar bîne. Mobarîda Norsaya Seqerê Eslî piştî ew serkeftina mezin a sala par bê dest xwe veînay, ev sala jî ji baştirîn kualêtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aborî ya evrû ke. Mobarîda Norsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û êk water pump, qebarê 1.5, êk water pump. Pilêtê Mobarîda Seqerê Eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Her wesa Mobarîda Seqerê Eslî du sal gerentî ye. Mobarîda Norsaya Eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Duhokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Duhok Taxê Zûzan, nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz. Bi baştirîn amîrên pêşkeftî berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem diînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Duhokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Duhok Dumîs li pişt rêveberiya hatinûçûnê. Bereke. Dubare demê baş. Mamosta em dê behsê wa proja keyn ew ê li parêzgeha Dihokê di vî demê mayî de û xizmetkirina xelkî em bêjîn tewerên giştî de. Em dê destpêkê behsê wergirtina genmê cotyara keyn. Yanî ev e çend rojek bû cenabê te dibînît sirayeka êkcar mezin li ber dergehên Sayluwa çêbûye. Xelkî genmê xwe diriye û biriye wêrê ez bawerê me dergehê Sayluwayê girtî bû heta berî. Nizam evro vebûye, nevebûye, duhî vebûye, nevebûye heta em bêjîn vî wextî jî. Çi li vê kêşê hat mamosta? Helbet cenabê Wezîrê Kiştûkalî jî îşaret da vê proseyê. Belê. Taban sayl û girêdayîna Bexda ve. Yani heta îaz li wêrê nehêt yani. Sayl û nayêne vekirin. Nayêne vekirin. Ev rû dest bi kar bûn و dergehê xwe vekirine ve û genim li cûtyara hate wergirtin. Belam çend hate wergirtin? Manê eve bû me behsî hindê dikir me digotî em kurd bi xwe yêk bîn. Çunke her pir her tiştekî viya dikene siyaset. Yanî genimê cûtyara çi elaqet bi siyasetê ve heye? 442 hezar tan dê ev sale hêne wergirtin. Bû agadarî 900 hezar tan pitir 900 hezar tan genimê heyî Herêma Kurdistanê. Yanî nîv jî diristayî wernegirtiye. Nîv jî wernegirtiye. Payîdî dî îşte kîrê mamoste yanî ev xelke dê çi ket? Belê. Na na dê çê bît qey na. İnşallah belê. Taban bo agadariya cenabê te felahê Iraqê yê genimê xwe teslîm diket fewriyê parî wî didenê. Yanî nakeşte nakeşte heftiyekê parê xwe werdigirî. Em yê me. Genimê me ev e cûtyarê me ev e du sal e sê sal e yanî parê wî gîro dibin texîr dibin. Baş e ev e çi ferq û cudaye tête kirin yanî çawa dil mirovî dil xweş bibît yanî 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 bi Iraqekê eva ku ev kesê ku bangewaziyê bo Iraqçiyatiyê dikin çawa di mirovî dil pêhindê xweş bît. Taban bo zanîna cenabê te careka dîş ev e dihok ev e çi dibêjin ev e mîsal teqrîben çûne maye dê xilas bît. İnşallah. Pişka here zor notil sedê ya rizgar. Rast. Tikrît û Diyala û Rimadî û eva xwe êkî çû genim nîne vana. Yanî sewliyet wan divala ne. Baş heng bûna ên bo dibêjine me nîvê kêmtir dê wergirîn. Bo çi genimê cotyara hemiyê nawergirin? Xwe sewliyet van her çar parêzgeha hemî divala ne. Xalî ye. Xalî ne. Yanî ew ca heger ez bawer dikem ku cotyarê me tûşî zererê nabî çunke yanî taleba li ser genimî heye. Eger sewlî ji Bazirgan dê kirin. Bazirgan dê kirin û çi mişkile çênabin. Zor baş e. Înşallah çi mişkîle çêne. Mamosta em dê behsê wa proja keyin ew ê li parêzgeha Dihukê têne encamdan. Her kesekê mêvanê me bît ku girêdayî bîtin li proja û xizmetkirina Dihukê ve ez vê pisyarê lê dikem. Xelk gazindê diket ku xedr li parêzgeha Dihukê tête kirin hem ber parêzgehên dî, her du parêzgehên dî. Rast e vê gavê Helepçe jî hate ser bes hêşta ji royê em bêjîn avedankirinê û xizmetkirinê dibîtin yê di qonaxên xwe yên herê destpêkî de. Yanî cenabê te wekû qaymeqamê qeza Dihukê, tu dibînî xedre li parêzgeha Dihukê tête kirin sebaret encamdana hindek proja ku heqê Dihukê ye bêne kirin, yê li Dihukê têne gîrû kirin yan yê nahêne encamdan her nimûne em bêjîn firokxana em bêjîn ya parêzgeha Dihukê, cadeyên sed metrî û 120 metrî û nizam çend boçî li Dihukê jî nabin. Boçî cadek nîne wekî Hewlêr û Silêmaniyê dûr Dihukê xirekê bizivirît tu li erdekê nerawistî. Rast e Dihukê gelek pêtiviya bi cada zoriya hey, bi overpass û underpass û evaya hey. Ekîd. Di wextê xwe de debî ev proje hemî kev bane warê cêbecêkirinê de ev rû da bi me ragehin. Ev rû em berê xwe dikeyînê di nav Dihukê de trafîkeka yekcar zoriya hey. Zor. Ku yanî Baş jêrekî heta hedekî heqîqet yê girtiye yanî. Mirov bêzar dibît lê ya rastî mirov yanî hemû kesek bêzariya xwe derbirît. Xweşbextane piştî hatina cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdan Nêçîrvan Barzanî bo parêzgeha Duhokê hindeka yanî yekî dibêjin geşbîniyek peyda bû vet nav dam û dezgeha de nav belêndera de nav hemî ewsatekê de ku hindê ku înşallah destpêka nemana qeyranê ye û hindeka proja Rezamendî li ser da ku bêne cêbecêkirin li seranserî parêzgehê li hemî qeza û li qeza Duhokê jî ew proje me yê dikirîne 40 projeyê parçele ev ê diku rengdaneva wê di hemî gerekê Duhokê û gundê wê û nahiyê wê vegirîteve. Bo nimûne mesela me çar beledî li derveyê dihên belediya Zawîtey û Mangêşkê û Kora û Bagêra me yê dihên herêkî cuzekê parey bo şari'ê wan. Di nav hidûdê bajirvaniya Duhokê 15 proje dê kevnewarê cêbecêkirinê de hindekê dikeftînêj. Çû li ser tête kirin. Rêveberiya Giştî ya Bajirvaniya wekî me îşaret kir di wan belediyê derve çar in, Solîn û Averû du ne, Av heft in, Geşepêdan pênc in û Sexbîriya Rêkûpiraş heft in. Ev proje yê keftîne warê cêbecêkirinê de û rastaxwe yê têne cêbecêkirin rêka rêka van rêveberiya. Hêvîdarîn ku ew proje bin evêt ku dilê xelkî de hindek gerek meselen hindeka xêr bû hat bû kirin, hindek fer'e mabûn me efzaliyet da wan. Hindek gund yê dikeftine di nav yê dibîne gerek ku di nav Duhokê de wekî bêjîn Malta wekî Heta Şindoxa. Şindoxa. Belê me Nizarkê. Belê Geverkê. Rast e. Eva dê şari'ê wana çêbin. Hindeka tebe ne hemî belam dê cuzekî wan meşakilêt wan bo hel bin. 17 18 parkêt nav gerekê Duhokê de temam nebûbûn. Yanî hedîqe bûn. Taxa belê belê. Taxa ew hemû dê temam bin. Û gel hindek projê dîke yê cûre û cûr in ev ê. Cenabê te weko qaymiqam yanî her li destbikarbûna te li parêzgeha Dihokê û heta vê gavê li qaymiqamiya Dihokê heta vê gavê tu dibînî ew xedira ku xelk dibêjî tu bas diket û rojane tînne ser ezman li Dihokê dubare bûye ve? Yanî nimûne ne hatina pareyekê bo hindek meşrûên Dihokê yan heqê Dihokê bo ev proje li Dihokê bête kirin lê ew proje parî projey çû bû projeyekê dî li parêzgeheka dî. Ez yanî berê xwe demê ku Duhok yanî misteheqî hindê ye ku hişt û kar bû bête kirin. Yanî parêzgeha şehîda ye Duhok. Duhokê gelek zehmetiya dîtî û pêtiviya pitir berê xwe bideyne belam em yek tişt bêjîn. Ez bêjim xelkî ew qenaeta bû çêbî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta xizm projeyê xizmetguzarî ye. Hikûmeta xizmetkirina xelkî ye. Me el mehekî da hikûmeta xwe li wextê pare hebûy û û çend avedanî kir. Yanî eger berawirdiyekê bikeyn em û digel parêzgeha Prexme ve Mîsir e ku ku budca wê yanzdeh li sedê bû, budca me hevdeh li sedê bû. Çi care ji hevdeh nedaye danzdeh ya day sêzdeh ya day. Yanî eger berê xwe bikeyne ew xizmetguzariyê çêbûyn û ew avedanî û ev werara çêbûy di Herêma Kurdistanê de. Heta hindek cara me yanî budca hikûmeta Herêma Kurdistanê çûye dervey îdaratê ek dibêjin ew cêt nakok wekî Şingalê, wekî Mexmîrî, wekî Kêşe li ser. Kêşe li ser. Yanî bi wan îşa çûyî. Ez min ew qenaeta hey ku xelkê me bayê hindê zanît ku hikûmeta Herêma Kurdistanê çend xizmeta gund û avayî û deverê di xwe kiriye, belam hişt û şamay. Maneya ew nîye ku gileyî nîne û gazinde nîne û pêtivî nîne proja. Û Duhokê jî ez berê xwe dikem ku xedreya lê hatiye kirin. Fe'len ya lê hatiye kirin û pêtivîye ev e bête qerebûkirin, bête tewîzkirin. Ji layê hem damezrindina yanî pileyên wezîfî û hem Cêbecêkirin û encamdana projeyên xizmetguzarî ku pitirê bikevine warê cêbecêkirinê de ew projeyên stratîc ev ê ku yêt muhîm ne yêt parçele ev êt muhîm wekî me îşaret pê day trafîk, rêk, Firokxane. Em bêyne ser firokxanê mamosta. Boçî firokxane hosa gîro bû? Belê. Boçî heta vê gavê karê di vê firokxanê de nehate kirin û nekefte em bêjîn qonaxên em bêjîn yên xwe yên destpêkî de yên karî. Bît heta vê gavê textê dişî diristayî nehatiye encam. Belê gelek tiştê hatiye kirin Seyda. Yani muşkîle hera mezin a Dîv wê. mabeyne em bêjîn evet bîtin şeş sal bîtin biryara çêkirina firokxanê hatiye danan. Yanî cenabê te yê lê razî ye ku heta vê gavê şûl û sab rê veçûy? Ev xwe yanî kêşe û giriftê tu yê destpêkî gelek bûne di nahiya terxankirina erdî. Xweşbextane şayn zal bibin ser hindê ku hemî tewîzatê wî xelkî yê hatîne desteberkirin û hatîne dan. Erd çi muşkîleyî neyê saf in bes ew bû qeyran bi ser dihat û ez nabînim ku kêşeka mezin maden ser lê hate danan dê temamî jî bît. Zor baş e. Ez dê du tewerê dî gel cenabê te vekim. Ya êkê tewerê em bêjîn dabeşkirina parçên erdî ye li ser xelkî. Ser em bêjîn taybet wê texê ku cenabê te li destpêkê gelek amajeyeka can pê kir. Ku em serê xwe bi wa çemînîn dayikên şehîda xêzanên şehîda pêşmergên xwe ragir. Boçî heta vê gavê hema em behsê şerê DAIŞ û heta vê gavê bikîn. Yanî me dilê wa pêşmerga xweş nekir ewê sengerî de. Me dilê wa xêzana xweş nekir ewên ku ezîzên wa li ber dilê wa çûyî. Çi bi dana parçeyekê erdî bîtin, em bijîn yekeyeka akincî bûnê, xaniyekê biçîk biçîk bîtin, şiqeyeka rêk û pêk bît heta dîmayê. Tiştekê wisa boçî çênebû mamosta? Seyda, ez dibêjim Wezareta Pêşmergeyê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Encûmenê Wezîran û Wezareta Şarewanî mijîlî vê hindê ne ku ev xêzanên serberzên şehîdan Hemî dê dîmayê hêne def hewe ku erd bête dabînkirin. Hindîş bû bête kirin, hindî bû bête kirin naket dilopeka xwîna wan rêtî pêxemetî miletê xwe. Belam baştirîn wefadarî me gotî werin ba em bibîne yek ew baştirîn yanî wefadarîye bo wan şehîda. Ba dilê xêzanêt wan xweş bikeyn yanî. Bes ewayê xwe şehîd kirî ku em bibîne êk yanî boçî em bi wê êk bûnê bi wê niyetê dest pê nakeyn hema min parçeke erdî da yanî. Bele bele yanî nûke eger hat û kurd bigene qonaxa serfiraziyê Kesûkarên şehîda êdî dê şehîdên xwe dê aşna bin, dê rehet bin di nav gorên xwe de. Çunke xwîna wan fîro naçît û belaş naçît. Ev milete geşte qonaxa serfîraziyê. Belam parça erdî, parça erdî dihête dan û her çi bête kirînîş kêm e beramber ew qurbaniya wan day. Û ez bêjim em hemîş di îlamê de û me hay lê ka dê haziriyê têne kirin bo hindê ku çiya mumkin bît bo wana bête kirin û dirêxiyê nabît kes bikin. Zor baş e. Kêşa zêdegaviya li parêzgeha Dihûkê yan avakirina serên gira mamosta. Bele. Gihiştiye kîrê? Avakirina xaniyê tabi rîfî evêt ku serêt gira hatine avakirin taban rênmayê pê hatine dan. Yê pê derkeftîn her yêkekê bişêt wan rênmaya cibecê biket, hîç menaet nîye ku ava biket û em îcazê deyne. Ema taban yêk li destpêka wê debî tişteke pê hebît. Sened pê hebît, çi senedeka. Ku ev milkeyê wî ye. Ku ev milkeyê wî ye. Milkiyet pê hebît. Ja çi milk e, çi tapo ye, milik sirf e, çi zîraî ye, çi eqdeke zîraî ye. Yanî eqda zîraî jî pê hebît. Çunke qanûnê tenzîma vî tiştê ya kirî. Sibayî ne kesekê dî bêjtin ev cihê min bû va mirovayê holê kiriye. De çî teqdîm ket li dil nahiya xwe dest pê ket, dil zîraetî dest pê ket û de teleb bû nahiye çî, nahiye dide te me em dideyne mecmueke dayî ra bo çûnê xwe biden li ser wî erdî. Bica zîraet e, bajirvanî ye, textît umranî ye. Turuq e. Zor baş. Siyahe ye. Ev e eger nizîkî serdê ye rêveberiya bendava ye. Zor baş. Ev e hemî dev bûçûne di xwe den. Wextê ev rêveberiya hemî razî bûn dê îcaze Ew dê kevîte ser rêga xwe û dê hête vekirin. Em ê heyne ser zêdegaviyên em bijîn ew ên taxa hatîne kirin. Belê. Dê çi lê hên? Dê hêne tapo kirin, dê hêne qerebû kirin, dê hêne rakirin ew cihe milkên hikûmetê ye vî xelkî zêdegaviya kirî. Helbet master plan taxvît, master plan de bi rêz lê bête girtin. Ew master plana bo bajarî hatiye danan û hikûmetê mesref kiriye û îcmaek û îtîfaqek ser heye debî rêz li wê master planê bête girtin. Her zêdegaviyeka ser master planê çê bibît, eger hat û cihê sekenî bît û yê akincîbûnê bît, ew di vedigerê te ve bo biryarê hikûmetê û parlemanî Çi gava tapokirina zêdegaviya hat ew dê û bi cihetnezareke tê de dê tapo bît. Bes wextê tu biçî çari'î de zêdegaviyê bikey û di hedîqê de zêdegaviyê bikey û cihê bazirganî zêdegaviyê bikey bê mena ew çi cara bo te tapo nabe. Zor baş. Ez êdî mayîk pisyara li cenabê te kem bît heke xelk li cadê jî te bînîtin wê pisyarê li cenabê te biken heger dem hebîtin. Ew jî ew e. Bît hêşta wexit jî mabît. Lê em dibêjîn danebijîn me xwe hazir nekiriye. Ev sala di werzê zivistanê de dê bermîleka gazê bo xelkî hête dabînkirin yan ne? Hindî peywendî bi min ve hebît wekû deverdarê Duhûkê, eger rêveberiya me ya belavkirina berhemên gazî îhtiyatek hebît. Eger. Ev eger e. Eger ku gahê tu yê pirî gaza spî bît. Dê gaza spiyê hête dabeşkirin. Bes eger ya vala bît û çi te danebît nayê dabeşkirin. Tu neşê bêjî 50 sedê dê gazê bo xelkê Duhokê dabîn key? Neşim, neşim. Mamosta eger cenabê te peyveka dî ma hêkê hevî di demê min her eve bû. Ez gelek spasiya cenabê te dikem bo vê derfetê û spasiya xelkê xwe yê xweştivî dikem bo temaşevanên xweştivî bo guhdariya wan û înşallah hemû layek serkeftî û muwefeq bît û em jî dê berdewam bîn ser xizmetguzariyên xwe û ser xizmetkirina xelkê xwe yê xweştivî û Remezana hemî layekî pîroz bît û Kurdistan her di xweşiya de bît û di aramiyê de bît û zor spas. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê ye. Gelek memnûn. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên berêzên êvara Badînan. Spas bo hewa ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.